Em li ku ne? Em li ketina gund ne, gundê Hesarê, gundekî kevnar e, girêdayî navçeya Batmanê Kercewsê ye û her wiha gundê Cegerxwîn e. Cegerxwîn li vir ji dayik bûye. Ji ber vî hayê me jî berê xwe da gund. Me got hala em herin binin bê gundê Cegerxwîn çi heye çi tune ye. Wek me got niha em li ketina gund de ye, em ê hêdî hêdî xwe bera gund in û mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin û rewşa wan bipirsin û her wiha helbestvanê hêja û ê delal Cegerxwîn jî em ê li wî jî bipirsin ka hala Cegerxwîn li vir çend salî bû, xwe tak ji vir derket wek hûn zanin çû hêla Rojava ka çend saliya xwe çû, çiqas wext li vir derbas kir, bîranînî wî çi bûn, merivî wî kes hene, kes tune ne û her wekî din ê. Belê deka hêdî hêdî em xwe bera nav gund in û em mikrofona xwe dirêjî gelê. Ya wele işter giran ha ve ya xal. Na na. Wa. Ayıp kir ha. Min çi kir? Te got çi? He? Te got çi? Got ayıp kir ha. Çawa? Hal merhaba ji te re. Ehlen ser çavan bi xêr hatin. Nav xêrê de bi çawan û baş in. Rihê te sabî xwedî îmanê bidî we. Em di rê de dihatin û hema em te sekînîn tu jî di rê dihat ez bawer im. Wellahî şolê dihatim hûn leqayê hev bûn. Tu ji ku dihat xal? Wellahî ji çolê dihatim barê êzinge anî û we got deh deqa misade bikim bisekinin we sekinîm. Mala te ava. Ya te jî xwedî îmanê bidî we. Wa êzinge te jî hîn li ser bergîl e. Li ser bergîlê ne. Barê wê jî giran bû, min danîn. Ha. Te vana giş lê kiribû, ê wa te li wir jî danî. Min tev lê kirine, tev. Ev tu vana ji çiyê tînin arê xwe? Ala ji çiyê tînin. Ji bo şewatê ya ji bo? Şewatê zivistaniyê. Arê. Ev darana çi ne? Hem mazî hem berû. Ê berû ne, he. Şewata wê çawê xweş e? Şewata wê baş e, hûr dikin dixine sobê. Dixin sobê, he. He. Xwe tak mesela hûn derin tînin xal, ew darana xwediyê wê tune ne werê? Çi yê ne? Çiya ye. Çiya ne? Çiya ye. Erê. Darê berû ji xwe ber çêbûne ji xwe, ne werê? Darê berû ji ber xwe çêbûn. Pir in? Zehf in. Ê hûn berûya jî hev didin ne werê? Wela berûya jî zemanê berûya wa jî jê dikin em dixwin. Wexta wê kengî ew buharê ye? Payîzî. Payîzî. Ha. Û ser sobê ana. Sobê em datênin, qoşil tavê jî û em ane qoşilê nekê ew dikin qeşêrê dixwin. Ha. Ê we hev dabû îsal? Îsal nîn bûn. Tune bû îsal? Na wela kêm. Çima xal? Sal hene sal nînin. He were sal heye sal tune. Sal ki heye kê nîne. Ê carê ji xwe sobe heye. Hûn datînin ser sobê. Datînin ser sobê weke fisteqa. Pirayî zarok dixwin. Zarok dixwin. Me jî hindik nexwarî wê ya. Xal mesela ew ber û gelek ciya hene hev didin û hêla deştê derin difiroşin. Ew li ba we hebû? Ewanekê kîloya berû biha ya. Yekî me yaşlî bû, çûbû eskeriyê. Berûkek bi pênca tevî eskeriyê daxilmîş dikin. Yekî gola li memleketê me em bi sêwa va dixwin. Ê gola wallah go bi te bihsin yê serê te jê kin xwîna te li milet daxilmîş bikin. Ya Xwedê. Eqasî yanî. Ha. Yani derman e ha. Derman e no? Derman e. Divê ew ji tê nexweşiya şekir heye. Divê ji wê jî baş e. Şeker re baş e û hinek ji wê jî dibêje ya kansêrê re jî baş e. Kansêrê. Ha. Ji anê re jî baş e. Xal mesela tu li gundê û gund karê û barê we çi ye? Hûn çi kar dikin? Kar û barê me em reza dikesixînin. Em nîska diçênin. Em genim diçênin. Heta niha bergîla ji xwe me tajot ji vir wiha de motor e. Motor ê. Tu gihayî xwe ta ku bergîl we dajot ne were cot dikir. Hê jî tajom. Hê jî tajom. A welleh hê jî wa tajom. Çima makîne hene? Ê makîne hene. Ji xwe bi çe jî zeîf e. Ha ji ber vî ji ber vî. Erê. Belê. Min got belkî kêfa te tê ji ber berê tê. Reza tajon dever ne got teng bin motor tê re neçî. Ha. Ha ji bo wilo ya. Ê xwe ta rezê we hebin ha bastêqê we jî heye na dimsa we jî heye. Bastêq heye cewîz heye. Dims zehf e. Dims jî zehf e. Ha welleh heye. Wan tiştana pir xweş e ha dest merê nakeve bi Xwedê. Na wala. Ê malê bi mesela merê zanî çawa çêbûye. Îsal kîloyê 25 a bi bîsta diden. Ê dimsê norê. Ha. Ya bastîqê bi sihî. Ê sihî. Ne buhayê xal ya. Wala li gora zeman. Wa kir ki em nexwin heqa buha bûyî. Du pêçe merê bastîq dibû kîlok ji xwe. Du demet kîlo ya. Norê. Ha wala. Buhayê wala ya. Ê zaro çend in xal? Zarok pêşeş kin. Pêşeş kin. Ê tu derê zinga nayên alî te? Kes jî nayên ne li vir in çûne. He bajar in. Hin li Mêrsîn in hin li Batmanê ne. Li wir dixebitin he? Ha. Baş e. Baş xal ev min dît ew ki te tişeka vê tu bû devê devê birgîlê xwe ev ya. Ev ji bo çi û? Devê heta ez bar bar kim. Ê xwe ta tu nexe devê wê çi dikî? Naseknî. Car ra naseknî. Tu dixi dev disekine? A. Min got belkî qerta da vê ji me re gest. Na na feqîr e feqîr e. Feqîr e ha. Feqîr e. Ê baş xal em zêde te nesekîn ew jî bar ser piştê yên ha betilî ye ji xwe. Ew jî gune ye. Baş xatirê te. Dayê dê oxir bî ser çavê. Min xweşiyê xal. Belê temaşevanê me hêja xaltiyek me li pacê de bû me got em ber wê diherin. Hala bê ez ê bigêmê negêmê. Xaltî merhaba ji te re. Merheba ser çava merheba ji we re jî. Çawa yî tu baş î? Canê we sax bî Xwedê zarokê we bihêlî Xwedê îmanê bidî we. Wala me te dît me got hela ka min mikrofona xwe dirêj ji te bikim bê rewşa te çi yî tu baş î? Elhamdulillah hema got hûn baş bin Xwedê ji te razî. Em baş in bela tu sax bi. Hebkî em dûrî hev dûn ê. Xem nakî. Me got taştê xwe nehatin ma. Wala karê me heye divê em gund bigerin. Xêrê Xwedê ji te razî bî. Tu çawa îca tu baş î zarok jî baş in zarok ba te ne ne li ba te ne. Wala zarok nemane her kê çin. Wele. Du keçika me mane û kiriyê her kê ji xwe re bela bela bûne. Çûne bajara. Ewlan bajaran elhamdulillah. Tu du keçikê te li ba te ne he? Ê baş e tu tenê ba tê aciz biba ya wak du hezar. Em aciz dibin got tenê dimînin. Erê bi Xwedê. Keçik jî derin bajara ya. Keçik jî wala tev bajaran e yek li ba me ne tene got. Yek tenê ba te yî? Na na du mane du. Du mane. Ê ma çend bûn zarok? Çend zarok? Em ê bê pênc kurik û pênc keçik. Deh hebûn he? Maşallah. Nevî hene nevî torin hene? Elhamdulillah torin jî hene. Tên ba te carna? Tên tên elhamdulillah şev dî hatin me bêhna xwe berdan û çûn. Wele. Ew jî bîna xwe berdin hûn jî bîna xwe berdin. Eynû li wela. Navê te xêr xaltî? Navê min Zeynep. Ha navê diya min jî Zeynep bi xwedê. Ser çava. Çav nêşe. Zeyneba hed ê nehera lo welo ne ew bikinî ca. Xaltiya min divê bes e. Em û mala xalê Sey Silêman em kirîv bûn. Erê. Xalê Sey Silêman, xala Zeynep, xalê Seyd Mihemed, Seyd Ehmed. Em tev cîranê hevdî bûn. Me zaf ji hevdî hez dikir. Erê bi Xwedê ji xalê. Xala mezûbanê me dike ne werê? A. Ji xalê Seyid wa rehmet kir, bavê min wa rehmet kir, diya min wa teva rehmet kirina, em her kê bi derkê de çûna. Belê, rehma Xwedê li wan be. Amîn, Xwedê ji te razî be Xwedê. Belê. Dîwar lê dikirin, xanî lê dikirin. Dîwar lê dikirin, ê kelpîça bû, ê çû. Ê kelpîça jî lê dikir, kevira jî lê dikir. Binê wa kevir lê dikirin, serê wa kelpîç lê dikirin. Belê. Lê anha nemayê ne were giş bûye ew. Çûne û çûne bûne çimento. Bûye çimento. Belê. Wa ê te jî were yê. Walla me jî temam xera kirin. Ev de tev xanî bû me xera kirin me ji nû çêkiriye. Baş e. Wa wek du qat e ez bawer im. Erê erê do yeka xwe ye yek hundirû ye. Heywan hene? Elhamdulillah hene. Çi ye heywanê te hecî? Tîrekin û bergîl û keya nûrî û peza. Pez e. Kî derûber? Dor diçî û şivan diçî. He şivan diçî. Dotina wê tu dikî? Wala dotinayê ez dikim. Wala. Tu karî hîn newerî. Ê tu kêfa te jî jêr tê dotinê? Wala kêfa me tê em dixine ser du zarokê xwe dişênin. Ha. Hûn dişînin ku? Em ê bişêne Batmanê, em ê bişêne Mêrdînê, em ê bişêne Midgehê. Hema zarok li ku em dişêne wir. Penêr jî çêdikin ji wan re? Penêr jî ji wan re çêdikin. Penêr wek penêrê malê jî xweş tune ne were? Malê her kevê mantarê wan çê bikin ji xwe re bûzikê. Li wan par dike wek hûn dibînin her dê û rêyê zarokê xwe dike wek hevdu û mesela kar û barê heqa zehmetiyê dike hûn bawer bikin naxwe lê zarokê xwe re dişîne. Heta kî ji hat em ê bide wa. A wallah dilê me de naçî. Ew dibêje kî berê gula zerê ê ewilî hat digirî derê ne. Ê baş xaltî zêde te aciz nekim. Xatirê te bimîne xêr xweşiyê. Oxir bî xwe der hetiyê dîwe. Xalto merhaba işte. Merhaba. Çaway tu baş î? Baş im çane. Wela sax be tu ji ku tê deri ku? Wela ji xwe re digerim. Ji xwe re digerî? A. Tu ji keskî dir nageri, ji xwe tenê digerî? A. Ji Batmanê hatime keyf olarak digerim ji xwe re. He tu ji Batmanê hatiyî? E. Dê û bavê te li Batmanê ne? Erê. Vir jî gundê we ye. Hûn mêvandarî hatin cem pîr û kaley xwe? Erê. Ê carê li Batmanê ker tune yê? Tu hatî vir xwe kerê siwar dibî. Erê. Wala êşê te baş e heyran. Rewşa te jî baş e. Ha ê carê tu bi vê kerê derû ku ku digerî? Nava gund digerim ji xwe re. Ji xwe re. Divê wer ji xwe re ji keskî dir nagere, ji tenê ji xwe re digere. Belê navê kera te heye? Na. Tune ye? Ji xwe ne kera te ye, a kalkê te ye? Erê. Ha belê. Ev zîtok mîtok navê? Na. Tu berê jî gelek carî lê siwar bûyî? Erê. Ez tenê pê çûme çolê. Tu pê tenê çûyî çolê? Erê. Çolê kalkê te wan li çolê ne? Çi karî dikin kalkê te wan? Kalkê min vêga. Rez mezê wan heye? Erê rez mezê wan heye. Tu jî alî kalê xwe dikî? Dikim. Ber Xwedê be te tenê digerê. Ji xwe kerê. Ji bo kerê tê ji xwe ne ji bo tişkî din. Na. Belê belê. Navê te xêr? Yusuf. Yusuf çend salî? 14. 14 salî. Tu li Batmanê çi dike? Mektebê dixwînim. Batman xweş e gund? Gund xweştir e. Wala. Çî gund xweş e mesela? Mesela li gund. Siwarbûna kerê. Na siwarbûna kerê heye wilo çol mol hene. Cana em çine em cana çine barajê wan ekê. Derim ser avê he? A. Em çi masiya digirin cana. Ê mesela tu çi qasî wextî derû tê? Çi qas mesela tu li Batmanê min mesela min her dawiya heftê tê tê? Na, cana nayem. Cana. Mehê carkê, heftê carkê çawa? Mehê du cara tê. Mehê du cara tê. Pazdakî carkê yanî. Erê. Tu tenê tê ya dê bavê xwe? Cana dê bavê xwe re têm, cana tê tenê tê. Tenê ji dikarî were he? A. Ê baş e. Ê de baş e gera xwe berdewam bikim zêde te nesekinîn tam heyran. Hadi oxira ta xêrê be. Xwe miqate be ha. Hadi. Da tê ku jî herî here. Tê wa here. Ê de her. Babo kêf kêfa wî yê. Belê. Ji bo ji bo kerê siwarê tê Batmanê awa çû. Belê temaşevanê me hêja em cem mahzûbanê me ne û niha em li cîkî dîrokî ne. Ka em zêde dû dirêj nekin bira mahzûbanê me ji me re qala gund bike û ciyê ev vê dîrokî ew bike. Merheba ji te re. Merheba ser çava hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de em te nas dikin lê bira temaşevanê me jî nas bike. Mehmet Emîn Bulut ez jî li vê dirê çêbûme Hesarê. Gundekî zêde zêde dîrokî ye û bi xwezayî ye û zêde bi daristanî ye. Zaten Hesar jê re dibêjin wek. Tirkî dibêjin Hîsar wek co wek ku em bêjin Sûrê Amedê hene çiya ji Hesarê re ji deşta Hesarê re bûyî wek sûr in sûr çêbûye ji wir Ji çiya dora wê dorpêç kirî ne? Çiya ye tev çiya bila ku çiya havîrdor e dibûye wek sûrê jê re ji wir navê xwe ji wir Hesar digirî. Bi taxmînî ê ku arkeolog dibêjin li vir jî hinek kolîn kirine li vir hinek xebat jî kirine dibên 12000 sal berê Hesar ava bû. 12000 sal ev? 12000 sal dîroka Hesarê û Heskîfê, Cizîra Botan, Sêbînê hemen hemen wek hev li ber hev çêbûne. Û bi rastî jî di şerê Persa û Roma de jî ev der wek cihê herbê bû. Meydana herbê bû. Ji ber ku deştê de ye he? Ji ber ku deştê bû. Em bêjin ji Serhedê, Binxetê, ji ji rexê em bêjin ji Torê, ji Botan, ji rexê Amedê, ji rexê Heskîfê nêzî temamê va bajara ye. Bela ku nêzî va dire ye çûnûhatina tîcareta kerwanê berê jî em bêjin ji Sêrtê di vir ve çûn, ji Mêrdînê di vir ve çûne Amedê, ji Amedê di vir ve çûne Rexê em bêjin Hevlêrê û Nînova, Baxdayê kerwan bi rastî li vir dicivîn û ji vir xebatê xwe dikirin derbas dibûn. Lê em dinê. Ev vir ku yê ana cihê em lê? Sûka kevn e. Niha wexta Midyat gund bû dema em begê Kurda em bêjin dema Cizîra Bota paytext bû, Amed paytext bû. Ev der nehye bû. Nehye bû, Midyat. Bajarok bû yanî. Bajarok bû. Ev der bajarok bû. Bi wî hewayî jî kalê min wan ev mesela va sûka Hesarê ewan van textikê derî çêkirine. Gelek xebatkar bûn, xerat bûn, hostê dîwara bûn. Gelek dîwarê van dikana, van xaniya jî wa lê kiribû. Bi hawî jî em ji Bêcirman hatine Hesarê, ji gundê Seyîda. Me li vir ez li vir çêbûme. Merê bala xwe jî dike ku mesela ji kevirê spî ê şixulê Mêrdînî hatî lêkirin. Merê dîroka wan zanin mesela ev dikanana ev avayana çend salê wan heye? Yanî ê niha ev sed sal texmînî heye. Em jê dibêjin kevirê Heskîfê û Midyadê. Van lata ku dişkênin ji wan lata dikine ew dikine kevir û ji wî hewayî jî Xaniya pê lê dikin û dikana pê lê dikin û avaniya pê lê dikin. Heta dêreke dema Roma de jî nava gund de heye. Dêr heye? Camî bû. Dêr heye. Em bêjin Yaqûb pêxember dibêjin. Maqamê wî jî li nav ziyareta em bêjin Qesra Mala Axê li vir heye. Li wir kêleka wir heye ew der. Mesela avayiyê em bêjin wek te got dêr heye. Ji dervî wê mesela ê ji sed salî zêdetir. Gelek hene ne were? Qesra Smaîl Axa dibêjin 550 sal dêr e lê berê xan bû wexta kerwan dihatin. Vir helbestvan û nivîskarê hêja û delal Cegerxwîn jî ji vir dayik bûye. Em piçkî karin qala wî jî bikin. Erê wela Cegerxwîn ji vir li vir çêbûye 1930 de li vir çêbûye û Li vir jî di medresê heremê de xwendiye û bi helbestê wî jî gelek cara jî di Hesarê derbas dibî Çiyayê Şêx Siûd dibêjî. Bi rastî jî gelek helbestvan ji çiyayê xwe em bêjin dîrhem digirin, îlham digirin. Bi wê hewayê jî Cigerxwîn bi Çiyayê Şêx Siûd zêde balkêş bû, zêde rengîn bû. Li ser wî çiyayî jî gelek helbest gotine. Û îlhama xwe yî helbestvaniyê û ilmê xwe yî medresê î ên yekemîn li Hesarê dîtiye û li vir çêbûye, li vir çav. Ji bîr nekirî, ji vir çûye di helbestê xwe de wek em bêjin hezkirina xwe jî anî ziman. Gelek hezkirin ji Hesarê kiriye û mervê wî jî li vir hene, xwarziyê wî, nebiyê wan, xwarziyê wî, nebiyê wan li van Hesarê hene. Mesela ji cihê mesela em bêjin ji dayik bûyî û mala. Xwe te zaroktiya xwe tê derbas kirî ew li ser piya ye ew mal yan? Wela ew mal ketiye lê ciyê wî heye niha li pişta gund ciyê ku xaniyê ku tê de çêbûye ketiye hinga kelpîç bûn. Ji vî hewayî gelek caran jî me got belkî em çend û hunerekê li ser navê wî li gund ava bikin lê me nêrd ciyê ku tê de çêbûye xira bûye. Belkî em piştre niha îsal em projeyek wilo çêkin, merkeza çend û hunera cigerxwîn ava bikin û Xwedê ev jî ji me re kêmasî ke lê înşallah em dixwazin ku vê kêmasiya xwe jî çê xilas. Walla ku hûn bikin baş ji ber ku di nava me Kurda heya heya em karin vêjin ji dervî Kurda jî gelek kes Wî nas dikin, bi helbestî wî xwendine û qîmet danine. Ê ciyê jê dayik bûyê merê ser navî wî wek em bêjin çand û huner ya jî wekî dinê. Ji bo bîranîna wî jî mere tişkî bike li vî gundê. Yanî kesekî were ji gundê mere derkeve bi rastî ji mere jî em çawa bêjin qîmeteke yanî. Qîmetekî zêde pê pîroz in, em zêde jî qedr û qîmet dinê. Mesela niha ew kaniya gund li ber camiyê gelek cara li wir jî hatiye wê dirê li ber vê camiyê li ber vê tuwê jî rûniştiye û bi gundiya re helbest gotine û behsa ilm û îrfan kiriye, behsa gundîtiyê kiriye, behsa dîroka Kurd û Kurdistaniyê kiriye, behsa gelek tişta li vir kiriye. Ji xwe kaniya helbesta herema Hesarê û em bêjin herema Mezra Bota Wek kaniyekê cigerxwîn di helbestê xwe de. Bi rastî jî em zehf pê serbilind in. Yanî mesela stranê me kurdî jî, kilamê me kurdî jî gelek helbestî wî wek kî ne em, wek gulfiroş. Weke mesela em kî ne em zehf xweş in. Kişa fêz girtine ji wî gelek. Hunermendê me îlhama xwe jê stendine li ser helbestê wî kilam gotine, stran gotine. Zêde jî ew kilam û stranê wî wexta Em ew dibin, em zehf kêfxweş dibin, em guhdarî dikin. Îca em gera xwe gund berdewam bikin, te jî piçkî qal kir te got bin wê darê cegerxwîn rûniştiye zaroktiya xwe de darek kevnar e ez bawer im. Yanî texmîna ku ez dibêjim 350 400 sal emrê wê heye. Çunkî her. Dibe ku zêdetir bijî ne? Belkî zêdetir bî çunkî ev bêjin em bêjin profesorê biyologa dibêjin her metrekê sed sal e. Her metrekê firehbûna darekê sed sal e. Ka em ber wê jî herin cihê wekî dinê jî dîrokî em bikişînin. Merhaba Şter Xan. Û ser çavê min ala û salen. Çawa yî tu baş î? Û canê te sax bî Xwedê ji te razî bî. Me got em çend çend xeberdana bikin ji qewla Batmaniya. Wela em gundî ne û ewla wekî halê me ne baş e û pere Çima? pere tune ne. Ê her tişt ne pere ye xal. Ê? Her tişt ne pere ye. Na welleh ne pere îmana îmana quwetî ku hebî ji her tiştî çêtir e. Berê merê jewdûr baş bi, bera merê jewdûr rind be. Îmana quwetî hebî yek ji hevdî re baş e ha mana îmanê ew a. Merê cîrantiyê zanibi, mervantiyê zanibi, her tişt ne pere ye. Na welleh ne pere ye. Wexta ji hevdî re baş bî di îslamiyetê de îmana quwetî ku hebî însan gereke ji hevdî hez bike. Belê. Ha îmana quwetî ev a misilmanî. Ka îca navê te xêr xal? Navê min Birahîm e. Li gund çi heye ci tune ye? Welleh bayê çi hebî. Hûn gund giş merivê hebûne? Welleh hema bêje zincirleme ye giş xwedî hevdî ne. Ay welleh. Welleh. Kar û barê we li gund bax û bexçe ne? Na welleh rez nebûn hişk bûn û bi xwedê em şerpeze bûn. Tu bo çi hişk bû xal? Êş kete weya bû. Êş ketê he? Êş ketiyê. Ev nuh bû ya berê dereng? Yekem jê bû yê nû jî kê weke bêşikê hebû kete binê wêne û kokê wêne ava wê vexwar û û ziwa bû hişk bûn. Ê we darê nuh neçand? Ê darê nuh hik fistiqa çênin. He ê fistiqa he? Ha fistiqa çênin. Ê we jî heye? Welleh heye îca kayê min sê çar doniman ez jî bi tenê ma û dar jî kê bê mêwa di erdê de hişk bûna ji min nayê ku ez rakim û bi xwedî hê wilo ye. Zarok li ku ne? Welleh zarok jî kê li Batmanê yek jî li Qersê ye dixwînî ji xwe re. Ê ma çir nayên alî te nakin mesela havînî û. Nakin yê ku mekteb xwe dizanî ne bi kêrî mizgeftê tê ne bi kêrî camiyê tê. Ez vî ewara ay walla. Îca mekteb me qedan zanîngehe qedan. Walla yekî qedan yek jî kê sal kedî jê re. Dixebite? A dixebite dixebite. Baş bela bixebite. A na na dixebitin. Yani tu divê derê zanîngehê dixwînî yê dixwînî nema karê gund û em bêjin bax û baxçe û erd nakin he. Na nema karê min kir. Xwe danînin. Na ne gul xwe da nema ji watê emrê wan mekteba diçû nema karin îş bikin. Xemsar dibin he. Qelb dibin. Ji kete sêm em jî ixtiyar bûna. Înca îş ba sekinî. Erê bi Xwedê. Ya ma yekcar em mere tê alî bavê xwe dike yan? Wallah alî min nakir. Xwedê wekîl ev sal kê jî ez nedîtima. Awal Batmanê yê mezin ebeden ji xwe nizan ez heme netine ma. Wallah veya ne baş e. Wallah bêkar e jî. Azib e? Ay wallah azib e emrê wî ketiye 30 salî. 30 salî. Ay wallah. Xwedê çêk înşallah. Xwedê şazî bî. Wallah mekteb xwendiye yanî maden mühendisî ye. Ê ka heta dewletê jî îş bidiyê. Ê cem bindrona yê û kewî rastêne yanî la çiqêne. Alê vê rehma Xwedê heta xwe tala xizmetî ji wir xelkê ku ne Xwedê hebê. Wala em ji hema xelkê Batmanê ne, Mêrdînê ne, Amedê ne. Em em xelkê vî welatî ne û em digerin û em gund gund, dever dever me ji îro em hatin gundê we. Me got em nika gundê we çi heye çi tune me te se em li du qelibîn me te sekina çend gotin îca me xatir ji te bixwazin xal. Xwe miqate bi xatirê te. Wey xwe tala îmanê bi ser her du çavê bolatin. Wala gundê xerab bûye tev ketina bajara. Belê. Her gund were bûyî em jî hatin em divên li gundê xwe bin bere kes neri gundê xwe. Yanî wela gund xweş e ya. Wela gund xweş e hewayê xweş e bêhna xwe berdî îcî kes nemaye ya. Aha bike bene camê mêş xwe re li mêş kir kes neya. Çim hela guheyê firk bûye yanî kes tê nemaye. Ji dever ki goterî spê re bîşteqlî yekê emsalêkî nemaye. Tê niha her camiyê? Ey wela. Ê de tu çû camiyê xal ji mer gişa li me gelê Kurd û gelê wekî dinê ji mer gişa dua bike ji bo qenciyê ji bo xweşiyê. Baş. Xatirê te. Xwedê û pêxemberê ummetê Xwedê Teala me we tev de efû bikî ser kelîma tewhîdê ya Rabbî ya Rabbî. Sağ ol xal xatirê te. Çavnê şêrîn. Ka xal me te sekinan tu ku diçû? Ez heme camiyê no. Camiyê têlmê bike. Ha. Te ji me jî dua bike. Saya Xwedê ma meşrem Müslüman ez jin ma meşrem tenê dikin. Norê. Belê. Na me gelê Kurd û gelê wekî dinê jî yanî ji bo însanê baş û qenc û ji bo qenciyê dua teva bike yanî. Vê tev ji min re xêr e. Îcar çima nakim? Min got navê te xêr? Hecî Xelîl. Xalê Hecî Xelîl. Îcar tu çawa yî tu baş î inşallah. Canê te sax bî zarokê te. Hema gon baş bî. Em baş in sax bin mala te ava. Bela hema hûn baş bin. Canê we sax bî. Gon baş em jî baş in. Belê. Em te zêde nasekî nû te der mizgeftê. Cem'etê min talba kiriya wê xwe wê jî qebûl kir. Belê inşallah inşallah. İnşallah. Zarok ba te ne ya na? Zarok Çûnû bajara divê ya xal. Na wala ne ne li bajara na. Ê te ba te ne? Hin ba min hin erê li axir. Baş bera li ba te hebin? Hene hene. Hene. Ji bo mesela kar û barê we hene bax û bexçe ji bo alîkariyê bike. Ji va kurmanciyê dikin ji xwe re. Ê xatirê we te de. Baş seçava seçava xan. Oxra ta xêrê bi Xwedê qebûl ke. Merhaba ji te re. Merhaba seçava. Çawa yî baş î? Baş im Xwedê pêxember te razî bî. Ez bawer im hûn ji mizgeftê derdiketin. A em ji em ji camiyê derdikevin cemaetê. Belê Xwedê qebûl kî inşallah. Xwedê pêxember te razî bî. Em hatin gundê we gundekî gundê we gundekî kevnar e. Dîrokî ye. Cegerxwîn jî li vir dayik bûye. Erê belê ew jî li vir bû. Belê mesela tu qalî ji karî ji me re qala gund bikî. Gund çend mal in? Meriv in, merivê hevdû ne? Gund berê 300 400 mal hebû îro 250 mal maye. Gundê Hesarê. Û merivê hevdû ne giş tev de ya? Em em xwar xwarzî hevdîn em merivê hev in û gundê me xweş e elhemdulillah. Belê kevnar e jî giş mesela me din nere neqebê wê ji me din nere kevira hatî lêkirin. Gundê kevira ye û berê hostê kevn bûn û ev e. Berê mesela tu çi kar dikir xal ana min bêjin mesela. Berê me cot mot dikir û ew bû me çandinî dikir û me tov tavêt. Îca îro mator derketine û terektor derketine û. Pez mez jî hebû ne were? Erê erê pez mez jî hebû. Niha pez hene kes wî ke. Heye pez heye. A hene. Heywan. Ê we zarok li ba wan ya ew ji çûne bajar? Zarok li ba min e. Ba we ne? Zarok li ba min e. Ew jî karê erd dikin. Erê erê îş mişê çolê ye û ji xwe çina beton metonê şixulin. Îşê ev e îşê derve ye. Emrê te çi ye xal? Emrê min 65 sal e. Mesela zaroktiya Cegerxwîn wan nayê bîra we ne were? Na ma nedî, na min nedî ya. Rast e. Ji ber ku ew jî hîn zaro bû ji vir çû hêla Rojava. Ji vir çû beriyê wana kê çû Sûriyê wa. Em Em gav çûçik bûn. Xwe belkî hin gav nîn bûn jî. Ha hal bû. Ê baş e xal em dê mala te ava. Gotinek te yê dawî hebe em waya jî bigirin em ê xatir ji te bixwazin. Ser çava. Çav neşê bi xatirê te. Ser çava. Xaltî merhaba. Wey merhaba ehlen ya diheyre. Çawa tu baş î? Baş im bela tu sax. Bela tu jî baş ba ma. Min sax bim tev de baş min tu Muhammed Emîn tev de sax bin. Saxtir me bihîst gotê nan lêxe me jî berê xwe da me got kamran ka tu çi nan. Çêkim ez ê tenûrê dadim û û va elha helî min dikin dibê ez ê pey de re dadim. Ew ê pê te be wir dade. Pey min re dadî. Dora tenûrê jêr divê ne were. Wallah lêxe. Erê wallah. Îja Nan tê de heye? Na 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 niye me hê çêkir. Çi xaltiya xaltiya min çi dike? Tu çi dike xaltî? Wala me. He tu paqij dike. Herê re me do paçik lê xist. Em ê lê xist. Ev jî hûn çi dibên girik girik dibêjin. Girkê hevîr. Girkê hevîr. Belê. Erê wala. Hûn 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 çend hûn çend roj ra carkê nan lê dixin? Wala ez mehkê carkê çê dikim. Vay de ne pir mehek ya. Wala min na. Na na ne pir. Ê mesela ev mehekê te. Nîne ku filetê min nîne. Na, zarokê min nîne. Tu çi dikî wan wînanî mehkê? Mehkê ez û maliya dixwin. Na na tu ku ve dişêre mehkê? Dondirciyê. Kev kev nabe? Na. Na walla. Ya mehek pir e ya xaltî ya. Encex mam çav zaroyê me nînin û encex. Berê du roja rokê bû ya. Na ew kufleta. Wera na. Na na. Îro dondircî de ketine. Çaw. Ji dela ku ez ne keçek ve dijara tenûrê dadim heta mehkê. Heta mehkê serê xwe rehet bike. Aha erê wallah. Bela ne risalkê. Na erê wallah. Car hey ku herî du meha jî. Carna derê du meha jî. Wallah ancix a. Îca wa te girik kir ew jî hêkê ne werê. Ew jî hêk hêk kuncî ne. Ew kuncî jî tê de ye. Li hêla Batmanê di nav nan de rûn dixênê. Ew bawe heye? Na na em rûn naxinê. Em nikarin mesrefê bikin. Mesrefe giran e. Mesrefke zêde ye. Walla. Em naxinê. Em rûnê xwe rûn dine berê jî û em pê datên jî û herê herê çikî ne gelekî. Weya ê rûn pirayî ji bo zaroka ye ya na? Walla em binê tiştê ava dimênî û em dê bere hevînê me xweş bibere paçik maçika ve nemênî û Tamay jî xweş e wextê ku ne rûn tê de hebî em rûnê hişk didê nê nê tiştek yaxî. E rast e eşk e. Mixwarî bi rastî jî xweş e. Hûn şekir dixin nav vî rûnê xaltê yan? Naxinê. Tenê rûnê ne were? Rûn tenê dixinê keb çikê zê vî dêne. Ew jî çi bû? Wala te te tenûra me sê xaltiye me ew xwaka me ye. Ew xwaka me ye û sê du heba. Namê zênî. Ana ka çend dor heye xaltî? Wala dor ke vay heye. Dotma me Muhammed Emîn heye. Keçapa ya. Berê ew ke bû xaltî bawa hebû ez nizanim tê bîra min ji bo dora tenûrê te ji datanî bere du. Na darik dixistine ber tenûrê heskê xwe datanîne serê na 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 teslîmî yani hesik datanî serê. Dora darik dixistine dîwara digot ev dora min e beriya te ye. Wala. Ê mesela ew da A gijikê hevdê dikirin. Gijikê hevdê ra dikirin. Ew şûna darik dihat guhertin niza. Ê ku dûrê ku sekine bê badî bikira wê hêl rakira. Mesela ew ê li vir xistiyê ê dû hatî mesela cihê darika dihat guhertin. Fen tê de hebû fen. Erê ê ku derdixist gola fen ya xwe pêşî xistiyê bê mane û ya dixiste dewsa ya dî tavêtin. Dûr radibûn hevdû. Radibûn hevdî. Wala ser tenûra radibûn hevdî neşe xeber digotin hevdî. Ji ber ku ji ber ku berê du roja rokê nan lêdixistin ne were? Rabû rabû. Xwedê mala me kufret me nedeh nefs bûn. Rokê me dikirê kê me nedikirê. Roja me nekira ya di şefeqê nîn bûn nan. Yanî xelas bi zarok bûn diçûn. Ji ber wî hewê dora tenûrê jî pir bû ne were? Se dorê zehf siq bû însan zehf bûn. Milet gund dişa dişa bû ava bû gund. Serê malê deh nefsê hebûn îro di pîrek û zilam kime ya. Pîr ixtiyar kime ya çi ne? Ji ber vî hewê mehekê. Mehekê ji ev dorê cî çêbûn tun davêjin cî. Belê. Bajara gencê xelkê te birin ji xwe re. Genc giş çûne bajêr. Aa wallah. Îca ji ber ew mesela mesela mehê carkê hûn nan lê dixin ew mesela darik jî rabûyî ne were. Aa. Kes darikê xwe nema diçikînî ne were. Tenûr ji vala dimênî kes nema hewce ye. Na. Wek me got berê wek xaltiya min jî got du roja rokê bû ya rojê carkê bû nan lê dixistin. Îca dora tenûrê pir dibûn. Wek got carna li hevdû jî radibûn ber ku dora tenûrê dihat guhertin. Mesela hinek herema teş datanîn were ber hevdû. Tedî teşta wî awa cî guhert ya jî darik mesela darik vir çikandî daha darkê xwe dixist pêşiyê ji ber ber ku yanî biba êvar hew dima birçî diman ji ber vê digot zû zû em lêxin û biqedînin tiştê wiha jî yanî dibû em ka zêde xaltiya wan aciz nekin bera nanê xwe lêxin xaltî em divêm xatirê we. Ser çava bi xêrê oxir bî û ehlen û. Û qewet bi ji we re. Xwedê bî rehme li dê bavê we tev de. Xwedê me. Xatirê we. Xatirê te xaltî. Belê temaşevanê me hêja em derbas dibûn xalekî me li vir êzing dişkenan wela xalo hebkî xalo dikari bişkîne min got dikari bişkîne quweta te heye me got hêla te heye Çilo? Min got quweta te heye te karibi bişkîne Wa. Ne zehmet e. Na. Wa, wala xalo divê ne zehmet e. Wala. Ya wala giran e wekî ya. Na na. Tu karê anî. Wah te eyb kir. Nav xêr xal. Min got navê te xêr. Mahmûd. Ha xalo te vana giş te şikenan. Min got te şikenan vana. Xalo guhî wî giran e. Xalo hala ka bişkîn be tu çawa dişkînî? Wala ez nikarim bişkînim ya. Wala ez nikarim bişkînim çawa dik. Wala li kêlekê ket baş çênim. Ez ji vila te bişkînim. Wa. Te rehetsiz nakim. Na ya rehetsbûna wê çi ye xal? Na na. Ka Na çi diqêmîş min nake ya. Ya wala işter giran e ha ve ya xal. Na na. Wa. Wa. Eyb kir ha. Min çi kir? Te got çi? Te got çi? Min got te ayb kir ha çawa li ber min çi ew? Walla. Wa. Ha alaka alaka ew çe xelan binin ka be çawa dişkîne. Wala xalo ji xwe razî ye û divê te eyb kir ha ma çawa ez nikarim bişkînim. Her bijî jê re Xwedê çavê min pê nabirê. Lê xalo divê ji min re ne tiştek e. Hela ka min re wê çawa bişkîne. Aha wa ciyê wê jî xweş kir. Belê ha vaz vekişiyam. Vaz vekişiyam. De xalo lê xela bê dişkê ya naşkê. Wala zehmet e. Hela ka min re. Halo jê aciz jî nabo ha. Cê xweş dike. Belê. Lixê. La wala xalo zehmet e ya. Wala zehmet e. Lê xalo dejê dejê nagere wala. Wa xaltiyek me jî hatiye. Xaltî hala werem çend gotine ma dûr bikin. Tu çawa yî tu baş î? Bas Xweda Xwedê zarokê te min dê bavê te. Ya were karê xalo. Me heşka şikerî. Erê ya divê sif divê sifê zinga dişkînî rast e? Rast e vallahi heşka şikerî. Emrî wî çi ye xaltî? Emrî wî çi ye? Ez kurê me ye ha. Ez kurê wî. Kurê min e. Xalo emrî wî çi ye? Niza mala ha xwediyê ha zanî. Mezin jî û. Abi ha zanî xwediyê wa wan wan. Xwediyê wan ew e. Tu çi dikî? Tu ji ku tu derû ku? Ha bî dere ha da. Mal wir e? Ha xaniyê ketiya. Xaniyê me ketiya nexweşa. Derbasî be. Ha ha ha. E baş e xaltî. Em ê bernama xwe li ku biqedînin? Em ê li sûka wê kevn biqedînin. Wer xuyayê ji xwe ma kevirê wê kevnareyê gundekî dîrokî bû ji xwe gundê Hêsarê. Em vêjin avahiyê wê kevn û em vêjin dêra wê heye û qesrê wê yê 500 salê jî qalkirin heye û her wiha helbestvanê hêja û delal Cegerxwîn jî li vî gundî ji dayik bûye. Me xwest em wî jî bi bîr bînin û ber vî hayê me berê xwe da gundê Hêsarê. Em ê niha bernama xwe wek me got em ê biqedînin li sûka kevn. Em dibêjin heya bernamayek dê temaşevanê me hêja. Bimîne xêr xweşiyê û bi xatirê we teva.